Însan îro li ser sifra te rûniştiye, soba li ser sifra dijminê te jî rûniştiye. Îro bi te re li rûnê bi te re xweş dike, dev tavêjê dijminê te, roja dî ku wî li civata dijminê te jî rûniştiye jê re xweş dike dev tavêjê te, bêyî ku ti esma şuûr û tenîba demîr jî pê re çêbibe. Ti meyze dike însanekî şexsiyeteke wî mutezebzib heye, telewunê dike, her tiştî diguherê, mewqifekî wî sabit nîne. Ayeta Qur'ana pîroz dê diyarkirin ku gelek kes ji wana hene, Li civata te dirûnên tu wa dibînî, kêfa te ji texaliyê wa re tê, gotinê way gelek gotinê xweş î şêrîn jî dibêjin û sond dixwin jî ku ew gotinê wana ji dil û can in. Lê Xwedê Teala dizanê ku ew însana derewa dikin çiqa dijminatîkî kûr te re dikin. Wa mînennâsi men yu'cibke qewluhu fîl heyâti'd dunya, Li civata te tu dimeyze dikê gotina wîna gelkî şêrîn e, Gotina wî na gelkî xweş e, We yushhidullahe ala ma fî qelbih, Sond dixwê jî ku wellahî ku ev gotinê ku ji te re dibêjim ji dil û can in, ji kezeba mî rast e, wellahî zerewa li te.